Ez bînim ev fîstîvala fîstîvalekî gelekî me xutweke geleke muhima bo şaşbûna hindek sorên namatî li ser diyana Êzdî ji ber ku Êzdî ev yanî berî hezaran salan û hetan û jî tu jî firmanan dibin ji ber van sorên yên mişeweh li ser diyana Êzdî. Ev dê furseke geleke baş bit ev konferansa ku ev sorne wazih bin bo xelkekî. Dê furseke geleke baş bidin û tarîxa wan bitir berçav wergirtin. Û înşallah em yanî heskeyn konferansên hosa zêdetir lê bên û her kesekî yanî vî konferansê rabûyî destxweşiyê lê bikeyn nû ev fursa da mujtemeyê Êzdî tarîxa xwe berçav ketin bo xelkekî gelek spas bo hemiye. Temesika wan adat û teqalîdê wan, temesika wan bi tarîx û seqafeta wan, îhtîrafa wan bi vêkê û tewehida wan navbera wan de bêgoma yani her intîmayeke hebitin heke intîmaya hizbî bitin ya ya menatiqî bitin ev tiştne hemî dene rexekê û xwe bînin ke bes mujtemae Êzdî ke ke dînekî yani bes ke dîn bînin desta jê du berneden ev tiştekî gelekî baş bit mujtemaekî mutemasik kes neqaretin mesela te'dêlê biketin heger mujtemaekî mutemasik bitin û ev tiştê hêlayî hêzdî xwe ber van firmana bigirin heta niho ev temasika wan bû navbera wan de ev temesika wan bû bi adat û teqalîd û seqafeta wan û îtîrafa wan vê seqafetê û bi diyaneta xwe.